Lêlê gewrê ez dimirim roja înê, gora min bikolin li ber kaniyê. Wexta gewra min di ber me da here, bêje sed rehmel tebe xwezî bi wexta xortaniyê. Lê delaliyê tu kulîlka hemû deman, tu tim hêşînî li her wext û zeman. Ne te rokê sozek dabû min, te got ji te pêva kesî nakim heta herim goristan. Lawiko dîno ez keça badikî me, delal û rindim ji qebîla xweşikî me. Wexta ku ez keç bûm te ez nebirim, çi bikim bûm kevaniya mêrê kotî me. Lêlê gewrê te pordirêjê birû qeytanê, tu cihnema min û te lê kir geşt û seyranê. Qey nayê bîra te digot ez ate me, ez son dixwim bi încîl û tewrat û Qur'anê. Lawiko dîno bala xwe bide çemê remdanka çiqa şîn e, ji gundê başxêda tê pêla li ser hev dive tîne. Îşev mezin û melayê gund bişîne bira min bixwazin, eger bavê min neda ez ê bêjim te ne îman e te ne dîn e. Lêlê gewrê îro li birsayê tê bayê dila, dihejîne bax û bûstanê evan gula. Piştî ez ji ba te hatim welatê xerîbiyê, îdî nebawerim bibînim ewan sîng û paxila. Lawiko te nedî wexta qîzantiyê pir delal bûm, wexta bûm kevaniya malê karxezal bûm. Çi bikim îro ketime berdarê vê dergûşê, li ber destê kotiyê mêra ji xwe ra pîr û kal bûm. Lê delaliyê tu li ber dilê min heyva çardeşevî, çi bikim îro mam li welatê Bursayê bêxwedî. Ev zilm û cewra cefaya tu li min dikî, dîsa min te helal e di huzûra Xwedê. Lawiko dîno dilê min behra kûr e, têda digere qaz û werdek masiyê hûr e. Tu were ramûsanek li min kerem ke, tu çî welatê xerîbiyê rêka te dûr e. Delala min di ber me da diçe dimilmile, ji eşqa ra rast û çepê xwe da difetile. Eger tu pirsa derdê hezîn dikî, serê dilê wî bi derde koka dilê wî bikule. Lawiko dîno tu çûyî xerîbiyê çima nayê, kula mûşê dena Helebê te li riyê me dayî. Lawikê min ramûsanek ji min xwestî, ji şerma bav û birayê xwe min nedayê. Lêlê gewrê bejna te çiqa dirêj e, yara min rûniştî li ber sêlê nan dipêje. Herçî kesê derdê dila qet nediye, ji evînê çi fêm dike hem kere hem de gêj e. Lawiko ez ji teyra teyrek reşim, war bi warê zozana da ez dimeşim. Min carek ji te ra sonda mezin xwarî, ez yar û dosta lawikê xwe keleşim. Lêlê gewrê evîndarî ewha nabe, agir bikeve mala bavê te balê rabe. Bûme evîndarê te nizanim wê çawa be, emir borî belê dizanim çare ji dila nabe. Selam û rêz ji heval û hogirê ku beşdarî din û guhdar dikin. Selamê xwe ji we hemiya ra dişînim.
Şeb baş bi xatirê ve.